Belê temaşevanên hêja, em ê dubare vegerin cem mêvanê xwe Berzan Silêman, endamê Desteya Şêwermendê ya PDKS'ê li Hesekê. Pirsyara xwe dubare dikim, alîkariyê we belav kiribûn ji çi pêk dihatin û we ji kû de bi dest xistine? Belê me alîkarî wek Partî Demokratê Kurdistan alîkarî li bajarokê Til Temir me li ser du nifşa belav kirin. Pê li 22 heyva yekê wek telik xwarinê me bela kirin li malbatê hejar û belengaz. Her wiha berî heftiyekê jî me peren li wan malê gi xerab bûn netîca wan seyarê teqîner, sê seyarê teqîner ki beriya heyveke li Temir hatin teqandin me li wan mala bela kir her wiha jî li malbatê şuheda. Belê we bi çi awayî belav kirin ew alîkariyên ku we dest xistibûn? Komîta me yî herêmî heye li bajarê Til Temir û munezema me yî PDKS'ê li bajarê Til Temir bi alîkariya wan me bela kir, me tu ferq û cidayî nexist orta xelkê me li wan bela kirî. Yanî me nego evaya hevalê me yî em ê bidêne, ev ne hevalê me yî, me ji berê ve çi xelkê bi hacet bû me da wana.